Pirek hene derên kenîsa bi sala dimînin bes nizanin ino di hundir kitabê pêroz de çi heye çi tine. Û pir şaş e, pir şaş e şexsek bibe ê min ez ser Facebook enorim ti dero ê min ez ê xwe anokî vehesîme. Ez ne di hundir bedenê de me, ez ne di hundir ceseda me. Ez zanim bes şûrê Xwedê naxwînê. Ez ser Mesîh zanim bes ez Mesîh nas nakim. Ez ser kitabê pêroz zanim bes ez hundir kitabê pêroz nizanim. Çi tê de heye, çi tê de tune ye. Wê îştê pir ji milet rehet e, westî ye. Wê îştê hir û ez û tu va hîn berî serî solê de bî. Wana min mê dikir, min digot ya Reb ez kê çi bikim, ez kê çi nekim. Tiştkî tenê. Şeab salik fi zulma absara nuran azîman. Milo şûrê min, şûrê Xwedê rûnayî tê de ye. Şûrê Xwedê heyat tê de ye. Şûrê Xwedê şîfa tê de ye. Wê îştê pir muhim e tu şûrê Xwedê zanibî. Pir muhim e tu quwetê vê şûrê zanibî û xêr hatî yazmîşkirin û manê çi û îştê çi. Gi tu rehet bî çend sal û tu westî bî çend sal tê ana bimînê doxê tu şûrê Xwedê mubaşer tu nexwînê û se nekê. Wê îştê hebe imtiyazatin ji me re hene. Em dibînin di şûrê Xwedê de em gî dibên. Em gî dibên xwezka em wekî Îbrahîm bim, xwezka em wekî Mûsa, wekî Yûsif, wekî Îshaq, wekî Yeqûb. Em xwezka ji wana bielmin, xwezka em wana bibînin wana çû kir. Hewna nemûzec in, hewna eşxas in eleqê gênde bi Xwedê re hebîn. Em dibînin vê eşxastina Xwedê ve qetandin û em heyatê wan bibînin û em ji heyatê wan bielmin. Wê îştê kitabê pêrûz qisat heyatê wan hewl dide. Nemezê ca ji me re hewl dide dibe gerek wîn jî anokî bi. Wê îştê pir muhim e em şûrê Xwedê û medmûnî şûrê Xwedê zanibin çi tê de heye. Îmtiyazatên ji me re hene bes em wê îmtiyazatina nabin. Xwedê tenê lûxetî me zanê şand ji me re bi lûxetkî mefhûm, manê em fehm kin, manê em îstiwab kin. Xwedê ne muhtac bî ino kesî çêkê, însên çêkê. Ez yekcar dibêm, ez dibêm yekcar ewno tiştî derdorî xwe dibînim û teserufê însên bi însên re kuştinê û herba. Ez dibêm ya Reb qusîra av kir, ez şûnê te bim û min beşer çê nedikim. Ez yekcar yekcar ewa dibêm bên qusîr. Ez dibêm rindê ya Reb ez ne şûnê te me. Teserufetê birako bi birako re, xako bi xako re. Xwedê ne muhtac bî însên çêkê. Bes dixwest çerakê çêbibe, elaqa çêbibe, hezkirinek çêbibe, însan çêkir. Ne me'nê tiştî tu be'ez bê û rehet bibe û nexweş bibe û êsîr bikeve û timî tu neyî, timî nizam çi, tim. No no Xwedê ez tu bo wê me'nê çênekir. Em çêkirin me'nê bi me şo bibe. Îmtîyazatin me re hene. Kitobê pêrûz vê tiştno gî ji me re hewl dide. Di Irmiya de dibê çi? Irmiya 29. Li'ennî ereftu ma resemtuhu lekum, Avo Xwedê we dibe. 29 dew ye. Inna xitat selam li la şer liemnehakum mustaqbelen we reca. Xitê min ji heyatê we re mustaqbelî we re ino ewa şokirin bidim. Manê mustaqbelî we difikirim. Wê îştê min şûrê xwe şand manê mustaqbel, manê mustaqbelî we. Wê îştê Yesû el-Mesîh ser xwe dibe çi? Ems wel-yewma îlel-ebed. Gerek em mezin bibin di şûrê Xwedê de. Em mezin bibin. Yanî ovike ji heyatê me re manê em mezin bibin ruhî ye. Pîqnê me dirêj bibin. Şitlî me dirêj bibe û mezin bibe û semer tê de hebe. Kitabê pêrûz hedefê gênde min ov reşîne. Heyetê min, nefsiyê min, aîlê min, ez çi û tesîs bibim. Gitîş di şûrê Xwedê de ye, doxê tu werê şûrê Xwedê. Tu zanê ovik li ku bê, gidorek hişk bê tu dibê çi, ka ez çi çik ov lê kim. Şûrê Xwedê lê ke. Şûrê Xwedê li heyetê xwe ke. Şûrê Xwedê di aîlê xwe ke. Şûrê Xwedê di malê xwe ke. Şûrê Xwedê di şixulî xwe ke. Şûrê Xwedê di bajarî xwe ke. Şûrê Xwedê bibe gidero.